Li gor anketên dawî, Donald Trump di nav rikberên xwe di berbijerên Partiya Komarî de disa pêş de diçe, bi taybet jî li ser mijarên wek têkoşîna dijî terorî de. This isn't going to be an election on niceness anymore. Wê hilbijartineke êdî li ser başbûnê nebe. Her ku ez ne baş bim jî ew hilbijartin wê bibe hilbijartina xurtbûnê, pêşbazîtî û zîrekiyê. Ger em wiha nekin welatê me wê xilas bibe. Wê xilas bibe. Di gotûbêja herî dawiya berbijerên Partiya Komerî de rikberê Trump berbijer Jeb Bush pirs kir û got gelo Trump amade ye ku bibe serok. Eger ez serok bim ez ê bibim serok nek tisker û gurkerê pirsan. Ez ê pêşiyê welat bixim ser riyeke wiha ku ewlekarî û aramî lê pêk were. Pisporên siyasî difikiriyan ku eger berbijaran ser mijarên wek ewlekarî bisekiriban, vê alîkariyê berbijerên xurt wek Bush bikira. Lê analîst Stuart Rodenberg dibêje ev yek bi kêr nehat. Krîzek dervey welat yan jî armancek sebaret bi revanî û ewlehiya neteweyî heta radeyekê alîkariya berbijaran kiriye. Lê heta niha wer xuya dike ku vê mijarê bi tenê alîkariya Trump kiriye. Ser sekinandina ewlekariyê divê ku alîkariyê daye Hillary Clinton ji Partiya Demokratîk li hemberî rikberê wê ya Bernie Sanders. Clinton dixwaze kampeyna xwe ya leşkerî li dijî DAIŞ'ê xurttir bike, lê ev hinek stratejiya berbijerên Partiya Komarî rexne dike. Soz dayîne bombebarandineke pir dijwar te xurttir nake, ew tê manayê ku siyaseteke bêeqil e. Civîna Partiya Demokratîk ya dawî de berbijer Sanders gefên ji aliyê DAIŞ'ê anî ziman. Lê ev hişyar da ku nakevin xeterên siyasetên berê. Divê ku Amerîka serê wî şerî bikişîne. Lê Amerîka polîsê dinyayê nîne û divê ew ti carî tevlî şerê Rojhilata Navîn nebe. Ser sekinandina teror û ewlekarî vê alîkariyê bide berbijer Clinton di hilbijartinên naxweyî Partiya Demokratîk de. Lê divê ku Hillary Clinton cudatî bixe navbera siyaseta xwe û ya Serok Obama di hilbijartina netewî de dibêje John Fortier. Li gorî wan ankêtan hê jî siyaseta Obama neketiye xwar. Lê dîsan hin derfetan dide Partiya Komariyan di hilbijartinan de. Di herî girîng îmtihan li pêşiyê berbijaran wê di meha Sibatê de li eyaleta Iowa û New Hampshire de pêk were. Rûken Işik, Dengê Amerîka.